Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê dê çarçoveya heyva pombe ya hişyarkirina derbarê girîngiya zûnaskirina penceşêra sîngê, Weqfa Jina Azad li Sûriyê dest bi helmeteke di bin slogana Gaveke biçûk dikare jiyana te bi ser bixe. Ji bo ku em bêhtir di derbarê vê hemla wan nas bikin niha xanim Melke Hesaf ji Birêveberiya Weqfa Jina Azad li Sûriyê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema we xweş be. Dem baş, dem baş hevalê hêja. Dem baş, gelek spas. Deng vedigere çi? Niha çawayî deng? Belê. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê helmeta we bikin yan hemla we bikin di derbarê hişyarkirina zû bo penceşêra sîngê destpêkê xanim Melka em nas bikin ji kengî we dest bi vê hemleta han kiriye armanca we jê çi ye? Kerem bike. Destpêka heyvê de me dest pê kiriye. Rastî hinkî ew do giştî wek semînerekê çêkir li navenda Hemed Şêxo hinkî dereng ma ew bi xwe gerek roj gerek serê me hêbaya gerek serê heyvê baya yekî heyvê ba wir de piçkî hinkî heta tensîq me çêkir bi rastî em û heyva sor û destaya tenduristî me bi hev re tensîq kir. Me do jî bi giştî me milet me gelek vehewandin sazî milet û hersî destaya em hevdor çûn û belkî ekîd we dîtî jî. Armanca me jê jî em dixwazin em xwe bigihînin her jinî em her jin we gotî wanakê nas bikin tenduristiya xwe nas bikin çawa haş xwe hebin armanca me jî ev e. Aha. Baş e niha di vê hemleta han diya ku hûn li gel bi hevsengî li gel Heyva Sor ya Kurd û Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cizîrê wê çi di naveroka vê helmeta han hebe xanim Melka te anî ziman ku semîner heye ji bilî vê jî çi henin di vê hemleta han? Bi rastî ev hemla me me wek me ji we re got no ji destê ji destpêka heyvê me dest pê kiriye ê me. Wek weqif em me bi rastî em li her cî me meselen em rîklama xwe me da û milet xwe jî bi rastî berê em diçûn nav wa digeriyan em saziya li komîna li kolana me digot tişkî wilo hey ji bo xatirê em semînera bidin. Îro roj ew li me digerin, rojane li me digerin, em heta we gotî dorê ji war herekî rojê wa heciz dikin, em tensîqê dixin nav xwe, nav saziya, nav kolana de, nav gunda de. Em ji ber ku îro roj em vî karî rabûne, em dixwazin me wek me berê jî got xwe bigihîne hemû jina û me tensîq kir em û heyva sor û destaya me bi hev re tensîq kir. Ji bo xatirê em em her du nerin eynî komînekê. Em her du nerin eynî komînekê, eynî sazîkê, eynî me me xwest em ji bo em hevdû hevbeş bikin. Baş. Taxa, saziya, komîna ji bo ku em di do hevdû û bi rastî me dixwest em hevdû jî bidin, bêtir deng bidin. Belê. Me me got na em wilo bikin hersî bi hev re herin wê em mac nagirin. Aha. Ji ber ku em hevdû re bin ji cêla em herin 30 ciyê em ê herin 90 ciyê. Belê. Em hevbeş kir her sazîk me em dirin cîkî. Û rojane em ji hevdû tensîq heyî ka kî çi dike kî çawa ye. Ev di vir de jî em hayê me ji hevdû heye. Pir baş. Niha ev di derbarê semîneran xanim Melka di armanca we de ya girêdayî semîneran em bibêjin ku hûn ta hûn karibin hemû saziyan armanc bikin gelek kolan û taxan hûn bigihên jinên wan deveran yan cihên destnîşankirî heyî li gorî pêkan hûn Bigihên wan jinan û van agahiyên di derbarê penceşêra sîngê û hişyarkirina zû bigihînin wan. Bi rastî em bêtirî xwe em dixwazin em herin cê bajarê mesela gundê dûr, cê mesela jinên hene. Wek gotiye nakevin telefona di, nakevin mesela televîzyona jî heta lê nanerin. Li gundan ana wextê kar, wextê cot, wextê meselen pemboy em wê rojê çûn gundekî, gundekî ereba şixulê 25 kîlometre dûrî Qamişlo bû. Em çûn yanî heta got îro me karê xwe sekinan ji bo xatirê we. Em dixwazin ew jî vî tiştî bihisin, vî tiştî ji bo xwe bedena xwe ji ha ji xwe hebin, ev nexweşiyana bibihîzin. Yanî gelek hene nizanin we gotî em bêjin seretan sedî ew penceşêra sîngê hîn mesela we gotî ji bo em dixwazin bêtir ha ji xwe hebe. Û bi rastî jî ev nexweşiyaya jî bêtir vê mehê xwe derdixe. Yanî ez nimza wilo hingî reklam çêdibin, hingî diayet û hingî we gotî her cî cîkî meselen cîhanî ye. Ne sazî tenê pê rabûyê ya siha pê rabûyê. Her kes meselen her cî behs dikin bêtir wek ew nexweşî jî bi xwe dihise. Yani di vê re di vê di vê kampanya de em gelek da dibînin meselen tên dibê wela va em dihisin dê şipê serê me va meselen girêkek va wilo ye. Belê ev armanca me jê em dixwazin xwe bêtir bigihînin meselen cê dûr. Baş e. Meselen Ew çanda tenduristî û agahiyên girêdayî penceşêra sîngê li ba em bêjin hin gundewar yan hin deverên ku ev xizmetên tenduristî û hişyarkirinê lê kêm e. Niha ev mesela ku pir belav dibe ji ber hişyarî çêdibe. Xanim Melika dema ku hişyarî çêdibe jin bêtir hayî ji xwe hebe ji xwe hayî ji xwe tên berî xwe didin Navendên tenduristiyê li xwe dipirsin, ji ber vê yekê jî belkî bêhtir xuya dibe kî pê yê û kî ne pê yê ji kesên ku li xwe dipirsin. Niha ji bilî semîneran bawer im hin xizmetên navendên we jî peyda ne di vê meha han de. Em bêtir nas bikin. Ekîdê wek dana got bêtir xwe dihisin, bêtir hingî meselen ev hemlak alemî ye her insan pê ra dibe bi bêtirî xwe haş xwe çê dibin, bêtirî xwe bi nexweşiya xwe dihisin, bêtirî xwe û bi rastî cê me yî merakizê me yê tenduristî hene yanî heta ji me tê em heyva sor heyva sor em keweqif Testaye yanî me li her cî nuqtê me yî tenduristiyê hene. Yanî ê me anaka îro ji Qamişlo ji Girkê Legê Dêrikê wa bigir heta bigiyê Bakurê Rojhilatê Sûrî. Em yanî em dixwazin em xwe bigihînin, em dixwazin em xizmetkê ji vî miletî re bikin. Bêtirî xwe em ser jina disekinin, ser zaroka, tenduristiya zaroka. Yanî ê bêtir tadel wa tê zarok û jin in. Û heta heyva sor jî bi rastî yanî pir gavê wa û pir yanî li her cî kar dikin û destaya tenduristî jî li her cî nuqtê wa hene li hemû bajara li hemû gunda yanî em hişyarê didin vî miletî û em dibêjin yanî bêtirî xwe em em textorê ê zaroka û ê jina diyar dikin li nuqtê me yî tenduristî li mistewsefatê me. Belê ew mistewsefat. Ji bo xatirê ew jinana haş xwe hebin. Baş e, ew mistewsefatên ku te anî ziman, xalên wey tenduristî li kîjan bajaran heyî, nêzî çend in û dema ku jin bên wan navendan çi xizmetên peyda henin li wir di derbarê em bêjin penceşêra sîngê? Bîlkiringê me li ji Dêrikê bikir wek min got ana gundê Tebgê nêzî bi taveyê Girkê Legê Waliyê Rimêlan wa ye li Qamişlo li Hara Bişêriyê ye Orta Bişêriyê û Aşûriyê de ye navê tiştê me hene jî Arî ne Arî dibi ji aliyê weqfê de ye li Hesekê heye Dirbêsiyê heye li Kobanê heye li yanî Reqa û Tebqa wa jî li wê dekê jî nuqtê me hene merakizê me li wir hene navendê me ew jî bêtirî xwe ser semînera wa şiyar dikin bo nexweşiya û textorên me hene me ba girêdana me bar hene dema ku nexweşî tiştek hebe di semînerê de nas bikin Wan çînin cem textoran dê herin li xwe binerin bera we muayene bikin û gişî jî me we gotî bê pere û heta em derman jî em didin wana kê bê pere ê jine jî û ê zaroka jî. Yanî em xwest yanî em îro roj we gotî miletê me di rewşekê ne baş de ne em dibêjin nebêjin mesela rewşek şer dihesibe milet tim mutewettir e tim nerehet e serê wî na. Û aboriya hinga jê jî tune yê derkeve. Di vir de heta ê gunda tên cem me gel me gelek ji bajara ê bixwaze bê. Yanî dema ku dirin wê dekê muayene belaş û derman jî belaş e. Pir baş e. Niha ev ev gava han yan ev helmeta han salane hûn pê radibin xanim Melka di derbarê penceşêra sîngê? Bi rastî ev teqrîben ji ji dema ku me navendê me vebûne a Weqfa Jinê ji 2015 de ev kare em dikin û her sal em derdikevin wek vê heyva Jê bêjin Şehr el Werdî a Pembeyî em pê ra dibin, em semînera didin, em yanî me wek kana dîs dubare kir, me got em xwe dixwazin em xwe bigihînin her kesî. Belê. Em pê ra dibin. Baş e, niha navendên we yên ku pêşwaziya kesên nexweş yan kesên bên li xwe bipirsin ji bo dana şîretkirinê yan dana dermanekê eger peyda bibê beramber, niha dema wê çawa yê ji bo pêşwazîkirinê? Rojên wê Ji hefteyê giş heye û saetên ku jinên bixwazin berê xwe bidin wan navendan. Bi rastî di vê heyvê de wek gotî me rêklam jî bela kiriye meşfa a milet jê bê meşfa şab li a îro a Qamişlo û heyva sor jî wir jî cî heye misal mamografî dibêjin. Mamografî dibêjin keşf mubekir an seretan sedî. Bi rastî pêşwaziya milet gelkî yanî ew ana jî mişter got berê heta me didan hev heta got em têkiliya me bar çêdibû gelkî me astengî dixwar ama îro roj ew rojane mer diaxivin em dorê iyar dikin em roja datînin yanî rojê çar jî mer biştexilin çar cî çar navend em em amade ne em herin. Yanî ana va îro sê semînerê me li weqfê çêbûye em komîta me tenduristî heye her yek me şand alîkê ana va ez ê jî biçim Amûdê em ê ji bo semînerekê ez herim bidim û zê werim. Baş e. Yanî pir pêşwaziya milet rastî ana baş bûyî ji alî vî tiştî de. Ev yek ji çi tê xanim Melka dema ku xelk cax li xwe dipirsin jin li xwe dipirsin te got ew tên ca dixwazin ku Semîner hebe, hişyarkirin hebe, nas bikin çawa penceşêra sîngê çi ye, çi nîşaneyên wê heye û agahiyên girêdayî wê. Ev yek tê ji ji ber ku gavên nû çê dibin di derbarê hişyarkirinê. Ê bi rastî wek gotiye meselen qanatê me yê ê gotiye radyo qenala muqabilê me dikin, televîzyon hene, gelek ragihandin meselen ragihandina me pir bûye, dadixînin ser Facebooka ser yanî yanî milet ca pir wekana Wek gotî rê de bin, dengê radyo bikin wê bibihîzin, xeber didin hevdû û ev wek gotî em rastî ji gava ku ev saziyê me jî çêbûne û qenatê me çêbûne em jî me bêtir kar dikin û bêtirî xwe milet bê pê dihise ji ber wilo jî insan şiyar bûyî ne wek berê yê. Yanî dema berê televîzyon tunebûn wek adetê mesela ev qenat tunebûn, ragihandin tunebû ragihandina me. Belkî her kesî nizanîbûn pê nedixisiyan. Ama îro roj yanî gelekî rêklam çêbûyî li hemû bajarê me yî ji Cezîrê bigê Rojava heta bigê Bakurê Rojhilatê Sûrî. Aha, baş e xanim Melka, niha em vê vê agahiyê jî bibêjin ji jinan re ku nexweşxaneya Gel ya bajarê Hesekê her wiha li nexweşxaneya Girêk û Telasîmya ya bajarê Qamişlo li her du van nexweşxaneyan xizmeta memograf heye eger jin bixwazin li xwe bipirsin ji xwe li nexweşxaneya Gel ya bajarê Hesekê vê mehê giş heye Li nexweşxaneya a Girêk û Telasîmya ya bajarê Qamişlo ji xwe serê salê gişî xelk dikarin xwe bipirsin û berê xwe bidin wê nexweşxaneyê. Niha şîreta te ji bo yan banga te ji bo jina di vê meha giring ya meha penceşêra sîngê û hişyarkirina di derbarê wê. Banga min bi dawî de meselen wa bi dawî kir teqrîben. Banga min ji her jinî heye, ji her miletî, her insanî heye. Yanî yanî ê me ana îro roj bi rastî ferqa insana li cem me tune ye. Em em xwe digihînin her jinî, jinê xiristiyan, jinê ereb, jinê yanî kî çi jin bin li dinyayê hebe kurd êm kurdê me bin. Em xwe digihînin we em em ji war dibêjin jî em bê dema ku we tişkî meselen şaş li laşê xwe dît ew girêkek bi tiştek bi li xwe bipirsin. Ca jinê me bi rastiya Xwedê gelekî car em dirin semînera din wa dibê wela min carna tirsin heye bes em tirsin. Ez ji war bêjim bera herin xwe bipirsin mesela ne şert e ku çi girêka di laşê însan de hebe xebîs be. Heyî hemîd û heyî xebîs. Yanî dema hemîd be ew ê bala wê rehet bibe wê nefsiya wê psîkolojiya wê rehet bibe û dema xebîs be jî bilekis zû li xwe bipirse baştir e û çiqas zû li xwe bipirse Ev qasî tadê lê nake. Dema ku zû rajê ew meselen belkî hinek jê meselen dermana here belkî hîn destpêke di wir de nahêle ku nexweşî laşê wê întîşar bibe têkev xelayê cisim de têkev ensîca de têkev damara hesiya de di wir de here Ku jî ew çû nema fêdê dike. Ez dibêjim ji her jinî re dibêjim bera haş xwe hebin, haş tenduristiya xwe hebin. Mesela arad hene, esbab heye, wîqayê heye. Em dixwazin yanî we gotî em ji war dema em semînera din wan nake em wana weka tişta ji gişî pêşkêş wa dikin ji bo xatirê xwe nas bikin, bedena xwe nas bikin, haş xwe hebin. Aha, gelek spas ji bo te xanim Melka Hesaf di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Ez jî spasiya we dikim û ez gelekî kêfxweş bûm îro ez tevlî bernama we bûm û saeta we jî xweş gelekî spas. Gelek spas ji bo te xanim Melka Hesaf ji Birêveberiya Weqfa Jina Azad li Sûriyê bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas.